Bi tekezkirina Erebistana Siûdî, Tirkiye, Qeter û Amerîka li ser çûna Esed û tekezkirina Rûsya û Îranê li ser mana wî, civînên Viyêna di do bo krîza Sûriyê bi dawî bûn. Civîn bêyî tu encamên berçav bi dawî bûn, tenê kongirên çapemeniyê li dar ketin. Tê de aliyên sereke tenê xurtbûna xwe pêşkêşî hev kirin. Di civînên Viyêna di do de ev alî beşdar bûn, Çîn, Misir, Yekîtiya Ewropa, Fransa, Elmanya, Îran, Iraq, Îtalya, Urdun, Qeter, Rûsya, Erebistana Siûdî, Tirkiye, Îmarat, Brîtanya û Netewên Yekbûyî û Amerîka. Li ser gelek xalan hatin gotûbêjkirin û xalên sereke di civînê de encam dan ew in, parastina yekperçeya axa Sûriyê, lîbraliyeta nasnameya vî welatî xalên bingehîn e. Pêwist e hemû hewlên diplomasî bo bidawîkirina vê cengê werin kirin. Divê rê bo hemû rêxistinên mafên mirovan werin vekirin û welatê di civînê de madiya wan bêhtir be, dibê alîkariya penaberên Sûrî çi li welatên xwe û çi li welatên din bikin. Divê çeteyên DAIŞ'ê bêne li gel grûpên din yên terorist werin şikestin. Her wiha aliyên civînê bi biryarên Encûmena Asayîşa Navdewletî razî bibin. Aliyên civînê daxwazî ji Netewên Yekbûyî kirin da ku her du alî hikûmet û opozisyona Sûrî bi hev re bicivin bi mebesta avakirina hikûmeteke demkî yekgirtî bêyî taîfiyetê û piştre hilbijartinên bi rengekî zelal û li gorî yasayên navdewletî werin kirin. Divê Sûriye bibe xwedana projeyeke siyasî û xelkê Sûriyê divêyî biryar li ser pêşeroja welatê xwe bidin û di dawiyê de welatên di civînê de beşdar bûn wê li gel Netewên Yekbûyî çavdêriya deverên agirbestê li seranserî Sûriyê bikin. Her wiha di rojên bê de wê welatên civînê kar li ser rahiştina nakokiyan bikin û bigihên bingehekê bo rêkeftineke siyasî. Û wiha wezîrên wan welatan dê piştî du hefteyan dîsa bicivin ji bo berdewamkirina gotûbêja derbarî vê krîzê.